Piştî agirbesta li Siwêdayê îro carekê dîtirê şer derket. Ev şer jî di navbera dîsa komên Dûrzî û hêzên hikûmeta veguhez de bûn a Sûriyê de bûn. Di navbera vê yekê de şer û pevçûnên hey heta demekê dijwar jî dewam kir. Li gel vîna jî komên Dûrzî ketin du gundan ango du nuqteyên sereke ew jî Girê Hedîq û Girê Aqtiyê bû. Di vê çarçoveyê de ji xwe komên Dûrzî pêş ketin. Li çarçoveya vê yekê de jî êrîş di navbera vê yekê de derket. Çi bû? Bi dema ku ev şer û pevçûn derketin, balefirên Rûsyayê jî yên Îsraîlê jî li ser herêmê digeriya. Ne tenê ev, di navbera vî şerî de ji her du cihan, her du koman du kes hatin kuştin û heft kes jî birîndar bûn. Li gel wîna jî banga vekişîna koman jî hate kirin. Ev dide nîşandan ku komên Dûrzî di Swêdayê de pêş de çû. Îro careke din agirbesta li Siwêdayê hate binpêkirin. Vê sibê li eniya rojavayê Siwêdayê di navbera komên Durzî û çekdarên hikûmeta veguhêz a li Sûriyê şer derket. Piştî wê, komên Durzî girê Hedîd û girê Eqre yên li rojavayê Siwêdayê kontrol kirin. Navenda Çavdêriya Mafên Mirovan a li Sûriyê ragihand ku di şer de ji her du aliyan du kes hatine kuştin û heft jî birîndar bûn. Hemwextî vî şerî, balafirên şer yên bê mirov yên Îsraîlê li ser asîmanê herêmê digeriyan. Heta niha şer didome û ji her du aliyan jî destekên leşkerî tên eniyên şer. Beriya çend rojan jî di navbera Durziyan û hikûmeta veguhêz a li Sûriyê agirbestek pêk hat. Lê ji wê rojê û heta îro jî Ev agirbest her roj ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz ve tê binpêkirin. Çimkî çekdar bi awayekî rojane bi top û moşegan yan jî bi balafirên bê mirov êrişî Siweydayê dikin. Ne tenê ev, zêdetirî 20 roj in hemû pêdiviyên sereke yên jiyanî hikûmeta veguhêz li ser Siweydayê qut kiriye. Vê krîzê ji 13 têrmehê ve dest pê kir û hingî bêhtirî 1500 kes hatin kuştin. Lê heta niha jî rewş aram nebûye.